Kareke mez, karekî westiyayî, karekî perişkestê mez. Stêrka min li ezmanê şîn de dilerize mîna emrê min. Zanim hindik ma dibe êdî jor de birije li ser rihê canê min. Êdî zuha dibin dev û lêvê min. Zirav dibin dest û milê min. Û vedimirin piltê çavê min. Ji bêrîka min derxin şev û eynika min. Tizbîka min, çentê min, qutîka cigara min êdî ne hewce ne. Bibin daynin li ser rêyekî bila bibe para rêwiyekî nav nîşanên bê diyar. Bila ji min nebîne tiştek baş. Dibe ku ez nehatibim dinê qet. Li dinê nebûm mêvan. Ne geriyam, ne hez kir û ne jî hatim hezkirin. Êdî kalim ez. Kalekî westiyayî û kalekî perişkestî me ez. Nizanim gelo heye ku yek ji we xewnên min şîrove bike. Ev demeke nişkêva tawiyek min hembêz dike xewnan de. Lê nizanim çima ewqas min dicemidîne. Gelo kesek ji we heye ku bizanibe zimanê şevê an jî zimanê mirinê? Piştî taviyê pepûkek datîne li ser dara pencera min. Kê kuşt, min kuşt. Kê şûşt, min şûşt dibêje. Belê pepûkê xwe bêhûde newestîne dibêjim. Ji xwe her kesek kujarê xwe rind nas dike dibêjim. Xwazî daxwaziya min jî qebûl bûya mînanê daxwaziya te pepûka delal. Xwazî ez jî nişkêva bûbûma çivîkeke azad mînanê te. Bifiriya min ber bi ezmanê welatê xwe. Li rûbarê çiyakî bilind de, di singê zinarekî de xwe re hêlînek çêkira. Ji dûrî vê taviyê, ji dûrî nebaşiyê û ji dûrî mirinê. Ji xwe re melûl melûl bifiriyama ser deşt û zozanan. Ji rêwiyên riyan re û ji şivan û bexvanan re kilama te bigota min. Kê kuşt, min kuşt. Kê şûşt, min şûşt. Kê kuşt, min kuşt. Kê şûşt, min şûşt. Lê êdî kalim ez, kalekî westiyayî û kalekî qudûm şikestî me ez. Stêrka min di nava ezmanê şîn de dilerize mîna emrê min. Zanim hindik ma dibe êdî jor de birije li ser rihê canê min. Min gelek rengê jiyanê winda kiriye êdî. Di nava tevna jiyana min de tenê xemleke reş û spî daliqandî maye. Ma çi hewce ye êdî? Biqelêşin wêneyên min ê cîwantiyê û bavêjin nava xalî û xunavê de. Hêviyên min, xewnên min, xeyalên min, hesret û keserê min di çemê geliyê Zîlan de bi rota berdin. Bila di nava dilê welatê min de û di nava xwîna bav û kalê min de bixeniqin. Nebîne bila tiştek li paş min. Dibe ku tenê şeveke bê dawî bibe stergaha min. Ne xeydî me ji tu kesekî û tu ne ne gilî û gazincên min. Tenê xastekeke min heye, bila di nava xewneke şirîn de bifetisim ez. Bê êş, bê jan, bê şîn û pêkirîn herim. Erê, kalek midî ez, kalekî westiyayî û kalekî perişkestî me ez. Çi bikim, nê. Nîvî da ma pirtûka jiyana min. Pênûsa min helbestê min. Rûpela jiyana min. Na ji min veneqetînin qet. Pênûsa min bikin nava lênûsa helbestê min û daynin ser darbesta min. Ji ber ku êdî stêrka min li ezmanê şîn de dilerize mîna emrê min. Zanim hindik ma, dibe êdî jor ve birije li ser min. Êdî kalim ez, kalekî westiyayî û kalekî perişkestî me ez, kalekî perişkestî.